Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. As-salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedinil emin ve ala alihi ve ashabihi ve etbaihi ecmaîn. Îro li gundê Zivingê li serê Kaşkê Mele Mihemed înşallahu teala em ê behsa eşqa Resûlê Xweda kin. Behsa sehabiyê Resûlê Xweda kin. Behsa ka çawa eşqa sehabiya, muhebbeta sehabiya di heqê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem de heya. Înşallahu teala heta qeweta me bikiyê da em ê mîsalekî ji we re bêjin. Resûlê Xweda aleyhissalatu vesselam her kesî dixwest ku li wana bibê mêhvan, her kesî dixwest, her sehabî dixwest ku werê sohbeta wa, her sehabî dixwest ku xwarinekî binê da ku li wana bibê mêhvan. Ji va sehabiyê ezîz Hezretî Cabîr radiyallahu anhu jî dixwest ku Resûlê Xweda lê bibê mêhvan. Rojekî Resûlê Xweda aleyhissalatu vesselam teklîfa Cabîr qebûl kir, Resûlê Xweda yê li Cabîr bê mêhvan yê bê misafîrê wî. Hezretî Cabîr wextê ku Resûlê Xweda aleyhissalatu vesselam Daweta Cabîr qebûl kir, ji eşqa hindik mabû bifirê Cabîr radiyallahu anhu. Ço gote pîreka xwe, pîreka wî jî tiştekî wa bi zehfî nebû, heywaneka wa hebû, bi vî şiklî ew heywan ser jê kirin û xwarin ji pêxemberê Xweda aleyhissalatu vesselam re hazir kirin. Cabîr ço pey Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem pîreka wî haziriya xwarinê dikir. Haziriya misafîra dikir ku werin li wê derê xwarin bixwin. Wexta ku Cabîr ji mal derket, du zarokê Cabîr hebûn. Ev her du zarokê wî yê piçûk gote yê mezin. Ey birayê me, ma ka ev heywan çawa serjêkirin, çawa çêkirin, tu zanî? Birayê mezin vê neqlê got were ez ji te re bêjim ka çawa serjêkirina, kêrik da stûyê birayê xwe, stûyê wî jê kir bi vî şiklî kurê wayê piçûk li wê derê emrê Xwedê kir mir. Piştî vê nayê wextê ku ciya wî pê hesiha kurê wî yê piçûçik mir, kete dûv yê mezin de yê mezin jî ço di ser bên de ket, stoyê wî lev qulibî bi miqamekî ew jî li wê derê mir. Bi vî şiklî îmtîhaneka gelekî mezin hate serê Cabîr û pîreka wî. Lê belê ev îmtîhan Weke va îmtîhanê dinyayê çawa ku dinya ji me re îmtîhan daniye Rabbê Alemê, ev jî îmtîhana Cabîr û pîreka wî bû. Wextê ku Resûlê Xweda aleyhissalatu vesselam hê nehatî hê di rê de Cebraîlê Emîn hate ba Resûlê Xweda û jê re got, Ya Resûlê Xweda ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ev mala ku te her yê mala Cabîr îmtîhaneka gelekî mezin yê werê serê wa du zarokê we hena heta ku ew her du zarok newne ser sofreyê xwarin nexwa başlamîşê xwarinê dest bi xwarinê neka. Resûlê Xweda aleyhi salatu vesselam dimeşin baskî mala Cabîr ve Pîreka Cabîr jî ji boy eşqa Resûlê Xweda, ji boy ku Resûlê Xweda eleyhîsselatu weselam mehzûn nebê, ji boy ku Hezretî Muhemmed sallallahu eleyhî wesellem li wa bibê mêhvan û li wê derê xwarin bixwê, ew her du zarokê xwe şikere nekirin. Ji ti kesî re negotin. Çon birine dereka musaît odeka di kenarekî de betanîkek girte wa bi vî şiklî Hezretî Cabîr îmtîhana wî dest pê kir. Resûlê Xweda aleyhîsselatu weselam û sehabiyê ezîz hatin mala Cabîr. Xwarin hêdî hêdî hazir dibê, Cabîr diçê xwarinê tînê, hazirliqa xwarinê çêdibê. Lê belê di vê dê de îmtîhana mezin jî dest pê dikê. Xwarin tam hazir bûya, Cabîr radiyallahu anhu dibê Resûlê Xweda. Kerem ke ya Resûlullah, kerem ke xwarin bixwe. Wextê ku wilo dibêje Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam Cebraîlê Emîn jê re gotibû dest bi xwarinê neke heta zarokê Cabîr newin. Resûlê Xweda aleyhissalatu vesselam gote Cabîr ey Cabîr ma zarokê te nînin? Got belê ya Resûlê Xweda zarokê min diheb hene. Here wa her du zarokê xwe bîna bila werne sofrê bila werne sofra me de rûnin ew jî bi me re xwarin bixwin. Wextê wilo got Cabîr jî xebera wî ji tiştekî nîna. Diçê ba pîreka xwe Cabîr radiyallahu anhu. Wextê ku dibêje pîreka xwe ka zarokê me li ku derê na? Resûlê Xweda aleyhissalatu vesselam zarokê me dixwaze ku bibînê. Vê neqlê pîreka wî dibê hera zarok razihayîna bila ew pişt re bixwin. Cabîr diçê ba Resûlê Xweda aleyhissalatu vesselam. Ya Resûlê Xweda zarok razihayîne bila pişt re bixwin. Lê belê Resûlê Xweda aleyhissalatu vesselam israr dike ey Cabîr here wa zaroka bîna. Cabîr dirabê diçê dibêje pîreka xwe ka zarokê me Resûlê Xweda aleyhissalatu vesselam qîma xwe naînê dibê illeh divê ew zarok werin ba mişê nû dest xwarinê bikin. Pîreka Cabîr jê re dibêje hal û meselet ev a. Zarokê me herdik jî mirine lê belê ji Resûlê Xweda re nebêja. Qena Resûlê Xweda aleyhissalatu vesselam mehzûn nebê. Lê belê Cabîr gelekî mehzûn bû, gelekî dil bi êş bû. Dîse nedixwest ku Resûlê Xweda aleyhissalatu vesselam bi vê dil êşiya bihesihê, nestxwest ku bihesihê deqna xwarina xwe bixwê, çoba Resûlê Xweda. Ya Resûlê Xweda kerem ke dest pê bike paşê zarokê werin xwe niha razihayîna. Wextê wilo got Pêxemberê Xweda aleyhissalatu vesselam dîsa israr kir. Vê neqlê got ey Cabîr here wa zaroka bîna. Cabîr got ya Resûlê Xweda zarokê me ketine xewaka wilo de em nikarin wa rakin encaq Rebbê alemê wa rakê. Encaq bi izna Xweda rabin. Bi vî şiklî wextê ku got Cabîr û Pêxemberê Xweda aleyhî selatu weselam çone ba wa zaroka, li wa zaroka wextê ku Pêxemberê Xweda aleyhî selatu weselam destê xwe avêta betaniyê kişand, her du zarokê Cabîr rabûne ser xwe û xwe avêtine qoliya Pêxember sallallahu aleyhî weselem. Bi vî şiklî îmtîhana Cabîr û pîreka wî derbas bû wa îmtîhana xwe qizinc kir. Îdî di vê heyata dinyayê de, di vê heyata ku fanî de, di vê heyata wilo kurt dema wê kurt de garantiya insan ji bo ku nîna. Vê heyata kurt de Rebbê alemê insana hemiya îmtîhan dike. Rabbê alemê pêxember şand pêxemberê axirzeman Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ji bo ku em riya heqiyê, rêya rastiyê, riya Xweda, riya sunnetê, riya Qur'anê em nas bikin. Yek bi yek gotinê Resûlê Xweda, birêveçûna Resûlê Xweda, her hal û hereketê Resûlê Xweda aleyhissalatu vesselam ji me mumina, ji me Müslümana re örnek in. Lazim e ku insanê Misliman Resûlê Xweda taqîb bike. Çunkî Rabbê alemê Estaizu billah di ayeta kerîme de dibêje, Qul in kuntum tuhîbûnallahe fettebi'ûnî yuhbibkumullah. Rabbê alemê di vê ayeta kerîm de hal û ferman dike, Ey Resûlê me ji wa re bêja eger ku hûn hej Xweda bikin, eger ku hûn hej Allah dikin, Li dûv riya min werin, yanî li dûv riya Resûlê Xweda herin, deqna Xweda jî hej we bike. Bi vî şiklî heyata dinyayê îmtîhana dema wê kurt a. Garantiya însan nîna mirin zehf nêzîkî me ya. Belkî îro, belkî siba, belkî heta kêlîka dî em herin. Ji bo wilo lazim e însanê misliman aqilê xwe bîne serê xwe, Biya şeytana nekê, biya şeytana nekê şeytan berê wî nedine cehennemê. Lazim e insanê Müslüman şiyar bê. Lazim e insanê Müslüman di qarşê şeytana de mucadele bike. Îdî Xweda Xweda Ezze we Celle me ji wa însanê wilo, ji wa mu'minê wilo, ji wa mislimanê wilo binivîsê ku bi heqî le mucadela xwe derbas kirina.